Hûn vî kesî nas dikin? Na ez bawer nakim. Eger ev Tirk biya we hemû dinê ser biaxifiya. Eger ev Ereb biya we hemû qenalê Ereba hemû Ereb ser biaxifiyana. Lê ji ber ku Kurd e em ti kes wayî nas nakin. Nevê vî kesî Koçer Bîrkar e. Vî kesî îro xelata Nopel bir di matmatîkê de. Caîza Nopel di riyadiyatê de. Xelata Nopel di matmatîkê de tiştekî herî girîng e di jiyanê de. Yanî profesorê herî yekemîn e di matmatîkê de. Mixabin em wayî nas nakin. Koçer Bîrkar peyvê herî yekemîn got, Go it's not so easy to be a Kurd. Yanî ew ne tiştekî qolay e, ne tiştekî hesan e ku tu bi Kurd bî. Koçer Bîrkar em dixwazin te re bêjin ku em gelekî ji te şerm dikin. Ji ber ku Kurdê me dema ku hinekî bi nav û deng dibin 100 kîlometr ji Kurdiya xwe dûr dikevin. Em naxwazin bi nav bikin, nav gelek in. Lîsta me jî bi dawî nabe. Koçer Bîrkar em dixwazin te re bêjin ku rojekê em azad bibin, azadiyê me.